ترکیە نزیکی هەڵبژاردنان دبا و خەباتên سیاسî دوێ çarçovê de xor dibin. Tiştê herî giring ji bo Kurdan li Bakurê Kurdistanê tevlîbûna Partiya Gelan û Dîmokratîk wek partiyekê. Di hilbijartinên heftê hizêranê de welatiyên derveyê Tirkiya jî dengê xwe bekarbênin û ew yek jî ji bo hedefê derfeteke baş e. Ji ber gelek welatiyên Kurd yên Tirkiyeyê li welatên Ewropa welatê dinyê cîhanê dijîn û mafê wan yê dengdanê jî heye. Di hilbijartinên berê de Kurdan bi sedema benda ji sedî 10 ya hilbijardinan nedikarîn wekû partî tevlî hilbijardinan bibin. Ji ber wê yekê jî hejmara zêdeya dengên Kurdan vala diçûn. Lê vê carê hemû dengên ku ji bo partî û endamên hedefa biçin dê bên hejmartin û wê yekê jî wiha kiriye got li gorî rapirsiyan wê hedefê bikarbê 11 heya 12 ya dengan bi dest bixe. Di wê çarçovê de navê hejmarek berbijarên hedefê yên sereke hatine eşkerekirin got bi vê awayîna. İstanbul herêma yekemîn berbijarê yekemîn Salah Demirtaş. İstanbul herêma duwemîn berbijarê yekemîn Serokê Giştiyê Partiya Sosyalî ya Dîmokratîk Rêdvan Toran. İstanbul herêma duwemîn berbijarê duwemîn Parêzer Filiz Kiristiçoglu. İstanbul herêma duwemîn berbijarê sêmîn ji Cemaeta Ermeniyan Karo Paylan. İstanbul herêma sêmîn berbijarê yekem Perwîn Boldan. Ankara herêma yekemîn berbijarê yekemîn Sirey Sûreya Onder. Ezmîr herêma yekemîn berbijarê yekemîn Artuxor Korçok. Adana berbijarê yekemîn Figan Yuksak Dağ. Mersin berbijarê yekemîn Dengîr Mir Mehemed Furat. Reha berbijarê yekemîn Huda Kaya. Antalya berbijarê yekemîn Saruhan Oluc. Hilbijartinên Parlamentoya Tirkiye vê carê cuda ne ji hilbijartinên salên derbasbûyî. Lêya cihê pisyarê aya cihê Kurdan dê cuda be ji salên derbasbûyî yan na. Heftê meha hizêranê dê vê yekê bi daxuya kirin. İbrahîm Adem, NRT.